Li parêzgeha Cizîrê karê civaka sivîl berdewam e. Di dema guherîn bi tevahî di rewşeke xirab re derbas dibe, ji 5 heyvan û şûn ve 6 dezgehên civaka sivîl bi projeyeke dibin navê hevdîtina tevgera sivîl li Cizîrê rabûn. Û ji wê demê ve û taniha bajar bi bajar ew workshopên xwe li dar dixin. Dezgehên godivê projeyê de beşdar bûn evin: Dad, Navenda Dadmendiyê, Navenda Erîdo, Dezgeha Çarçira, Hevgirtina Behevre Jibo Amudê û Navenda Aştî. Li barê vê projeyê di hevdîtinekê de li gel OrientNet endama rêxistina dadê Roqeya Ahmed got, em weke rêxistina dadê ji destpêkê de di vê projeyê de beşdarin. Ji ber ku armanc ji vî karî xurtkirin û çalakirina rêxistinên civaka sivîl e. Ahmed wiha domand projeya me li ser dirêjahiya 6 heyvan bi dawî bibe. Û em ê hewl bidin da got pêşerojê de projeyên mezintir li dar bixin û tevahiya dezgehên gohene li Cizîrê bi mera alîkar bin. Piştî bidawîkirina vê projeyê hevpeymanek hate danîn û tê de hemû dezgehên beşdar sozdan ku ew ê di çalakiyên xwe de berdewam bin. Wek tê zanîn bi dehan dezgeh û saziyên civaka sivîl li parêzgeha Cizîrê karên xwe dikin û ji demeke ta demeke çalakiyên corbicûr li dar dixin. Lê pirsa gotê kirin: Gelo ta çi radeyê civak bi xwe sûdê ji vîkarî werdigre?